Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson bi seredaneka du rojî gehişte Mosko bi hêvîyên kêm kirina piştevanîya Rûsya bo rijêma serokê Sûrîye Beşar el Esed piştî bikar înana çekê kîmyawî li heftîya borî dijî sivîlan û hêrişa mûşekên Amerîka bi ser bingehên leşkerê Sûrîya weku tolhildan bo kirdara leşkerîya Sûrîya li Xan Şêxûna herêma Edlibê. Koşka Spî Kremlin gunehbar kir bi haydarbûnê li ser hêrişa kîmyawî ewa serokê Sûriye biryar li ser dayî. Wezîrê Derve Amerîka li kombûna Mosko rijdî li ser armancên hevbeşên Amerîka û Rûsya dike. Our meetings today come at an important moment. Kombûna me ya îro di demek zor giring da têt. Em dikarîn armancên hevbeş ron bikin, heta ku em li ser tektîkan rêk nekevin. Lê bersiva Wezîrê Derve ya Rûsya pitir li ser qanûniya kirdara Amerîka bû li Sûriye ku metirsiye li ser berjewendiyên her du welatan li Rojhilata Navîn. Конечно, я уже не говорю о том, что помимо заявлений мы Helbet ez behsê daxuyaniyên vê dawiyê nakim. Ew hêrişên bi ser Sûriye hatin kirin ne qanûnî bû û Serok Putin helwestê xwe diyar kir û girîng e em xwe ji van kirdaran dûr bixin. Wezîrê Derve yê Amerîka ji berî bigehte Mosko û piştî kombûna G7 li Îtalya hêrişa mûşekên Amerîka bi berjewendiya xwe ya niştimanî dît û waheye bandorê li ser danûstandinên Mosko biket. Last week, Bashar al-Assad's regime Li heftiya borî rijêma Beşar el-Esed hejmareka hevwelatiyên xwe bi çekê kîmyawî kuştin. Hêrişa mûşekan bersiv bû bo serkar înana çekê kîmyawî ku di berjewendiya niştîmaniya Amerîka da ye. Em naxwazîn çekê kîmyawî bikevte destê terorîstan da, wa heye dijî Amerîka jî bikar bînin. Biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî dengî li ser bernivîsa biryarekê bidin û tê de daxwazê ji hikûmeta Sûriye bikin hevkariyê biket digel lêkolînê li ser gumana bikarînana çekê kîmyawî ku di wê hêrişa asmanî ya çarî vê mehê nêzîkê 900 kesan jiyana xwe ji dest da. Rûsya dibêjit opozisyona Sûrî berpirse li ser embarkirina çekê kîmyawî li Xan Şêxûn û li dema bo armanca balafirên Sûrî wa xuya kir ku hikûmeta Sûriye ew hêrişe pêk înaye û lêkolîneka durist li ser vê bûyerê gerek e. Serokê Rûsya dibêjit ewî zanyarî hene li ser kirdarên wekû ya Xan Şêxûn li cihên Sûriye bête kirin da hikûmeta Sûriye pê bête gunehbar kirin. Вот у нас есть информация. Me zanyarî ji gelek çavkaniyan heye ku kirdarên diyên provokasyonê hene li cihên diyên Sûriye dêne amade kirin. Wekû gundewarên Şamê û nexşe heye çekê kîmyawî li wêrê bête komkirin û bikaranîn. Ev e hejî lêkolînê ye û em dê vê daxwazê bigehîne Netewên Yekgirtî. Lê Wezîrê Berevaniya Amerîka çi guman nîne li ser bikarînana çekê kîmyawî ji aliyê hikûmeta Sûriye ve û piştrast kir ku siyaseta leşkeriya Amerîka li Sûriye nehatiye guhartin û armanca Amerîka ya sereke nehêlana Daişê ye. Last Tuesday on the 4th of April, Li roja sêşema borî çarî vê mehê rejîma Sûriya hêrişeke kîmyayî dijî miletê xwe pêk îna û min bi xwe pêdaçûn bi ser zanyarî û agahiyan de kir û guman nîne ku rejîma Sûrî berpirse di biryardanê û bicihkirina hêrişa kîmyayî de. Wek bersiv civaka parastina niştimaniya Amerîka pêşniyaza kirdarên diplomasî û leşkerî gehandina Koşka Spî. Pêşa roja tevlîbûna Amerîka di nav Sûriye de hêşta ron niye li aliyekê balyoza Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley dibêjit Amerîka amade ye kirdareka zortir dijî hikûmeta Sûriye bikitin li dema Serok Donald Trump piştrast diket ew derbasî Sûriye nabit. Xalid Fetah Dengê Amerîka.